میوانێکمان هەیە لە ڕێگەی سکایپەوە لەگەڵمانە، یەڤۆز ئۆزجان، نووسەر و چاودێری سیاسی، گفتوگۆکەین لەبارەی هەڵبژاردنەکانی تورکیاوە. بەڕێز یاڤۆز ئۆزجان، سڵاو، ڕوانینی تۆ چییە بۆ هەڵبژاردنەکانی تورکیا؟ Niha seçimê yani sibe boy îro ne sibe ye seçima Tirkî. Seçim bi rastî bi krîtîkî ye. Çunkî rejîma faşîzmê û alî demokrasiyê ew muhalefet dixwaze here. Ber wî de Kemal Kiliçdaroglu û Erdogan niha dijî hev in. Texmîna me Erdogan du sê rine vê dayê vê hefteyê naxwaze here. Çunkî Erdogan wexa ketiye nêv pîslixiyekê, her tiştekî xwe qanûnsiz e. Her tiştek devê wî de çi derkeve ew qanûn e niha. Naxwaze here. Zatan hinek însan malbatê wî de derketine îfşaatan dikin. Wî çiqa tişt diziye, çiqa însan kiriye hepsê, bû çi kiriye, çima kiriye, bû kêfa xwe kiriye. Ew dêjin kî ew însanana bîle dêjin, ew malbatê wî dêjin kî va însana însankî ne dimeşînê, bûy malbata xwe dişuxile. Bi rastî lê hetayî niha 21 sal e muhalefetê dijî vayînê tiştek nekir. Ne Kemal Kiliçdaroglu ne ew partiyek İyi Parti dêjin xanima Meral Akşener heye, zaten ew jî aliyê MHP yani MHP du tene ne aslında. Yek hindirî Cumhur İttifakı'ya, yek jî hindirî Millet İttifakı'ya de. Yani nirina wî jî ser Kurdan, ser însanatiyê, ser demokrasiyê bi rastî war e. Lê em dêjin vê carê hewkî psikolojîk yani psikolojîk û matematîkî muhalefet gelkê pêş de ye. Yani ama vê hefteyê dayê Erdogan zaten tehdît dike, her kesî tehdît dike. Mesela îro royê du û pêr Kiliçdaroglu mîtîngê xwe de bûy axaftinê çû ser sahnê, lê ew lê kirin çelîk êlek xa kir. Yani durumkî war de em terin ewkê, terin seçimê. Soya texmîna me hêlê matematîkê em difikirin yê muhalefet serbikeve. Ama bi rastî li Erdogan destê xwe qoltuxa xwe berde here, ew dere her kesî de ewk e. Yani her kesî wê texmîn nake, war rehet rehet herin. Mutlaka hinek tişt bi nizanin. Ew bakanê wî zaten Süleyman Soylu ha îro tişkî ke, şuya tişkî ke, her ro tişkî dike, naxwazin qoltuxê xwe berdin. Bûyê jî em dêjin kî li hêlê matematîkê de muhalefet oyê xwe pir e, niha gelkê pêşî wî de ye. Yani anket hûn dêjin Kiliçdaroglu 4 puan, 5 puan pêşî Erdogan de ye. Ama tişkî ne pir mezin e, 5 û 6 hetê heftan, hetê heştan hatta Erdogan diziyê bike. Yani mümkün e ki diziyê bike ser rayê millet ra. Yani bidizê. Çünkü sistem destan de ye, polis destan de ye, jandarma destan de ye. Va muxaberata jî muxaberat ew nake. Yani Erdogan gelkî Erdogan tirsê. Rastî yine ew tirsa ser xwe navtine. Başa. Berez Em dêjin va seçima pir ortê dem yani nameşê. Çünkü ne Erdogan û Kiliçdaroglu dijî hev in. Erdo devlet û Kiliçdaroglu dijî hev in. Yani devlet û Kurd qarşî hev in, ne partiye. Wan partiya xwe kiriye devlet. Texmîna me îro efendim. Tamam. Berez Yavuz. Sen söyle ben Başa. Süleyman Soylu دەڵێ هەڵبژاردنەکان، ئەڵێ ئەمریکا دەستی هەیە لە هەڵبژاردنەکانی تورکیایە. یعنی لە ئێستاوە ئەمە هۆشداریەک نییە بۆی کە ئەردوگان ئامادە نییە ڕازی بێ بە ئەنجامەکانی هەڵبژاردن ئەگەر لە بەرژەوەندی نەبێ؟ Evet doğru söylüyorsunuz. Yani Türkiye'nin pardon Süleyman Soylu her dêje bi rastî Tirkiye'de çi duê bila bûye zaten destê xerîban tê de. Yani devletê xerîb e ya yê Ewropayê ya jî yê Amerîkayê. Vê hefteyê tiştê ha gelkê gotin. Bûye jî em dêjin va gotinê wan da ew war rest pir rehetî ber bidin herin ez texmîn nakim. Texmîna zaten Süleyman Soylu. Hefteke du hefte ne ser polîsan dilîzê, ser jendirman dilîzê çunkî jendirma belê girazina tîna xwe baqanê hindir da tine û na vana vi çar sale pênc sale ne ew jî girêdanî soylî kirin. Bi rastî ew rast e yanê. Hinek gelek tişt dêjin bûy zemîna xwe hazir bikin em nerin. Ew ew tiştê ku pirs kir bi rastî dorî ye yani tiştê war pir dikin. Ne solî ye ma. Erdogan dike, Bahçelî dike, zilamê wî din dikin, bakanê wî din dikin. Tiştê han niha da vî heftê gelkê gotin bi rastî warê ye. Başa. Be nerîne te Kurd digel Kiliçdar Oxlu yanî çima havgirtine? Evet. Niye onun arkasında doğru söylüyorsunuz. Şimdi e, Kurdan rayê xwe tenê nikane ewkî derxinê yanê reîsû cumhur derxinê bo yê jî ge îtîfaqkê bike. Yani îtîfaqkê îlahekê bike. Li Kiliçdaroğlu CHP gelek zemanê hev re diştexilin vana. Hinek ser hinek tiştan jî ez nexwazim havira bêjim tiştan hinek gelek tişt jî ewk bikin îtîfaq çêkirine. Na esta em ha bifikirinê. Bu Kurdan ve seçima çi tînê? Yani Kurd çima Kılıçdaroğlu ew desteklemiş dikin. Bi rastî yani Kılıçdaroğlu niha ser bikeve ve muhalefeta ser bikeve demokrasî bi tiştê war tinin. Yani tiştê war kesî bila ew neke neke berxa. Ama hezaran belkî deh hezaran belkî 20 hezaran insanê me hindir dane. Yani ew HDP hemî hemî hindir dane. Başkanê belediyê hemî hindir dane. Vekîlê me hemî hindir dane. Em dêjin kî vê demê va muxavelet bêr yani bigirê va insanê me yani deh hezaran 20 hezaran gelek insane xwe der bikevin. Yani hewkî Kurd nefesê bigirin. Bi rastî vê deh salê dayiyê da ser me de qatlîam û bombe û ewk zulmik war hewkî bi rastî em binefes man. Lê Kılıçdaroğlu demek bigire em en az da yani texmîna me em sê salan, du salan, çar salan artık çıka duê salok jî Kurd nefes bigirin. Bu yê jî em alîkariyê dikin Kılıçdaroğlu'yê. A dîtin tişkî din heye em dêjin belkî va muhalefet ser bikeve politika xwe ser Sûriyê, ser Rojavayê biguharînê. Çünkü vana deklarasyon çekirin got em demek serketin em Esad rûnin yani ne ak Erdoğan şiklî daha rahat Kurdan ne nekin ew yani ser Kurdan ne pazarlığı nekin em Esad rûnin ew kî xarin bikin tekî xarin bikin. Politika xwe ew kî digare yani ser Suriye digare ser Başûrê Kurdistanê digare on zanin Başûr heru bombe kin helikopter radon teyere radon gundan xinin sivilan dixinin e texmin dikim vana bigirinse en az da tiştê war nebe. Yani nevbera xwe Kurdan da mesele xwe parlamentoda biştexilin. Bu yê jî Kurd ew yani partiya kesk û çep alîkariya Kılıçdaroğlu'ya dike. Akıllı ne bu demokrasi? Vana demokrasi ne? Zaten partiyek ittifak hevra kirine ne var ne? Yani Meral Akşener şekli MHP'ye ew ew Gelecek Partisi zanî dema 2015 da ser Kurdistan'a axtek tank û top û uçak rakirin başbakanı ew ew Partiya Gelecek Partisi Davutoğlu. Yani ew vezirê yekan bû. Yani me ew hînî bîr nekirine. Bu jî ew kî wan nirîne wan negahatine. Lê Kılıçdaroğlu insan ki baş e bi rastî. Yani diziyê nake, namusiyê nake, deran nake. Bu yê jî yani bu va tiştek me gotin bu yê em wan بەڕێز یاڤوز ئەردوگانیش لە پێشدا وا بوو وەکو دەزانین ئەردوغانیش لە پێشدا وا بوو ینی گەرنتی هەیە بۆ ئەمیش نەگۆڕێ بۆ کەسایەتێکی لەو شێوەیە؟ Garantisi yok. Yani garanti bu çünkü devlet bana devlet. Mezela restorasyon zemanek em nefese hatine tiştewar garantî hatine. سپاس دەکەم سپاس کە لەگەڵمان بووی زۆر سپاس دەکەین بەڕێز یاڤوز ئۆزجان نووسەر و چاودێری سیاسی زۆر سپاس دەکەین سپاس دەکەم.